Temaşevanên birêz her li ser mijara Kurdên Êzidî em radiwestin. Vê carê ez ê berê xwe bidim Mamoste Serhan Îsa, berdevkê Encûmena Êzidiyên Sûriyê bi li Almanya bi awayekî zindî bi min re ye. Mamoste Serhan dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te, cejna we pîroz be. Hûn rewşa Kurdên Êzidî li Rojavayê Kurdistanê dişopînin li Efrînê, li Serê Kaniyê, li kampên derbideriyê, li Şehbayê, li Waşokanê gelo bi giştî piştî çar salan Efrîn nêzîkî çar salan dibe, Serê Kaniyê nêzîkî du salan dibe. Rewşa wan çawa ye? Hûn çawa dinerxînin? Çawa hûn yanî rewşa wan rastî çi binpêkirinan tên? Dem baş. Careke din ez cejna Êzîdî li tevaya gelê cîhanê û tevaya pêkhatên Kurdistanê û taybet li Kurdên Êzidî pîroz dikim. Wekî din berî bersiva cenabê te bidim mamoste Şêxo siyasetmedara Kurd bav Êzîdî ji gundê Basûfanê Wela Ehmedo duhî jiyana xwe ji dest da li Tirkî. Ez di rêya Ark TV re ez dengê xwe digihînim hevalên me Encûmena Niştimaniya Kurdiya li Stenbolê ku bi xezm û karê wê re alîkar bin di rewşeke xerab de ne niha. Ez bawer dikim tu jî hindek astengiya jî dibin. Em hêvîdar in ku ji hevalê me li wê siyasetmedara Kurd xwedî derkevin. Ez bawer dikim birayek wî tenê niha li cem e û karibin bara alîkar bin ji bo ku karibin cenazeyê xwe cî be cî bikin. Ev e ji alîkî ve. Ji aliyê dua ve mamoste mixabin, mixabin, mixabin carekê profesorekî, profesorekî Sûrî di konferansekî de ji me re got ku nan û xwê Êzîdiya di Rojhilata Navîn de nemaya. Ez pir min goman li vê gotina wî kir bes diyar e ev gotina wî roj bi roj tê cî bi taybet dema ku Miletê te yanî ew dam û dezgehên Kurdî ê siyasî, tevgera te ya siyasî li te xwedî dernekeve. Yanî ana berê bersiva te bidim min guhdariya mamoste Hewas kir. Yanî mamoste Hewas hevalekî pir nêzîkî min e û dostekî pir nêzîk e bes mixabin ewî jî weke mamoste Hekîm Beşar hewl da ku bervedaniyê di ber kiryarên îtîlaf û grûpên çekdar de pê. Mamoste rewşa Êzîdiyên taybet îro rewşa Êzîdiyên Efrînê ez ê sê bûyerê dawî dawî ji te re bêjim. Sê bûyerên dawî gelekî xirab ku çêbûne bi serê Êzidî hatine. Yek jê li duwazdehê meha duwazdeha beriya sê roja hemwelatiyê bi navê Xelîl Betal Selmo ji gundê Basûfanê çekdarek di mala wî de bi darê zorê Ew zarokê xwe û pîreka xwe derbasî mala wî bûne, eve çend sal e di wê de cî be cî bûne û niha dixwazin berdinê û malbateke din bînin bikin ciyê wî. Li wî xistine, li pîreka wî xistine û li xeswa wî xistine. Pîreka wî bi navê Zehfet Silêman û xeswa wî jî bi navê Helîma. Li wan xistine û birîndar kirine û rewşa wan tenduristiya ne pir xerab e. Û ev kes bi xwe Filistînî ye, yanî ew yek ji wan endamên grûpên çekdar e. Û ew grûpên çekdar yê ku li herêmê cî be cî dibin, ez vê înformasyonê didim te û û temaşevanên we mamoste, sê ribê wan kesên Filistînî ne. Filistînên Şamê û û Muxeyim el Yermûk û û û wan deran e ku li Efrînê cî be cî bûne û van kiryarên qirêj dikin. Ev e bûyerek. Bûyera di duwa di nehê heyva duwazdeha de yanî ana evî camêrê berî min jî axivî got dewriyeke leşkerî grûpek leşkerî nîvê şevê saet yekê şevê derbasî gundê Xezawiyê bûne gelek hemwelatiyê Kurd li wê dê girtine di nav de şeş kesên Êzîdî yek bi navê Zerdeşt Ezîz Birîmo, Celîl Ehmed Birîmo, Esmet Hesen Birîmo, yek ji mala Kêfo, yek ji mala Silêman û Teysîr Salih Cimo ji heyva sisêya ve girtiya. Bûyera sisêya mamosta Şêxo ez ji birayê xwe re bêjim, keçik, qasir, temenê wê 14 salî, yek ji endamên grûpên çekdar ku bi ser grûpa Ebû Zêd tê bîra we beriya sala borî ev kesana di teqînekê de hate kuştin, ev peyayên wî ne, ev çekdarên wî ne, tecawizî keçikek êzîdî 14 salî kirine, lê baş e bavê wê pê hisiyaye û rabûye û gundî û cîran li wan derketine, jê re gotine paşê ji bavî re gotine, gotiye heger tu mêrî here giliyê me bike. Bêguman ew jî çûne gilî kirine, xuyaya diyar e ciyekî wan li gundê Sînka heye. Mamosta, ana rewşa rewşa ez ê navê berî ku ez ez werim şîrovekirin ez ê çend nava bidim cenabê wan. Ev ev kesên ku kiryarên xerab di gundê Basûvanê de dikin. Yek jê navî Mihemed Cemal ew kes bi xwe yê ku tecawizî wê keça hewldana tecawiza wê keça Ev çekdarên Cebel Şemiyê ne. Cebhe Şamî mamoste pirsgirêk di vir de navê xwe her timî diguherin. Yani biner ka bela xwe bid van nava Mihemed Cemal, Ebû Bessam, Ebû Mehmûd El E'rec, Ebû Ziyad, Ebû Raxib, Ebû Yûsif, Ebû Hemze El Xennam. Ev bi ser grûpa Ebû Zêd de ne û ev navê ku li xwe dikin yanî bi hezaran nav li xwe kirine, nav ji me re ne pirsgirêk in, ne gelekî giring in. Tiştê ji me re giring çi ye mamoste? Îro yanî cenabê birêz Siûd Mela ku wekû serokê ENKS'ê ya beriya du roj sê roja zemînareke xwe de got ku yê ma me peymanek siyasî bi îtîlafê re emze kiriye ji bo mafê miletê Kurd. Em ne şirîkê îtîlaf û kiryarên wan e. Na keko ez jî bi navê Encûmena Êzdiyê Sûrî endamê emanetdariya giştiya ENKS'ê me û ji mafê min e îro ez jî çawa birêz Siûd Mela Ji mafê wê bi navê ENKS'ê biaxive, ji mafê min e jî ez jî bi navê ENKS'ê biaxivim wekû sekretarîtiyekî ENKS'ê. Yê me em heger em wisa wekû Encûmena Niştimaniya Kurdî bêdeng li hember van kiryara bimînin, em şirîkê va kiryaran a. Em şirîkê îtîlaf û hemî pere û emwalê ku ji wan re tên. Em şirîkê îtîlaf û guhertinên demografîk ku di herêma Efrînê de têne kirin. Em şirîkê wan û van kuştin û binpêkirina mafê mirove ku di Efrînê de tê kirin. Guhertina demografîk ku di herêma Efrînê de tê kirin. Pirsa miletê Kurd îro ji bin. Di warê erkê olî de birêz Serhan, dikarin bi serbestî Kurdên li ser axa xwe mane dikarin bi kar û barên xwe yên olî rabin? Nexêr, nexêr, ana hûn dizanin tevaya miletê Kurd dizane ku herêma Efrînê yanî Êzîdiyên Efrînê ez bi dengekî bilind dibêjim Êzîdiyên herêma Efrînê bi rastî jî gelekî modern bûbûn, gelekî ber bi şaristaniyê ve çûbûn bêtir ji Êzîdiyên hemî cîhanê yanî di warê olî de, di warê civakî de. Ana îro roj Êzîdiyên herêma Efrînê çar sal û vir de piştî dagirkirinê de yanî bi rastî jî nima karin bêjin em Êzîdî ne. Tehda li wan tê kirin. Hewl dan ku camiyê li Basûfanê ava kirin, me ew bi wan da betalkirin ana dixwazin bi darê zorê mesellata bi wan ava bikin. Mamosta ez vê ez vê gotinê ji birayê xwe re bêjim Mamosta Şêxo yê me belge li ber destê me hene. Ev navê ku ez didim cenabê te nav dengê xelkê Pirsa min di vê derbarê de Mamosta Serhan pirsa min di vê derbarê de hûn wekû Encûmena Êzidiyên Sûriyê ev binpêkirinan hûn çawa belge dikin û hûn pêşkêşî kîjan aliyan dikin? Bêguman tu jî li Elmanya dimînî, tu jî li Ewropa dimînî. Mamosta yê me ana ez ê navê yanî li ser li ser astê em bêjin herêmî ana çend rêxistin hene kêm zêda em bi hev re gelekî hevkar in em wara wekû rêxistina Munasat Efrîn, Akfo Efrîn, Efrîn Beytûna ew Tecemû El Medenî min Ecl Efrîn em bi wara kar dikin eva yek. Di do Encûmena Niştimaniya Kurdî Ji xwe em endam in tê de û em bi rengekî hem devikî jî û hem jî nivîskî em van raporta digihînin wan ew jî gerek bi erkê xwe rabin. Ya dinê em li ser astekî navdewletî mamoste Şêxo em bi Brîtaniya re, bi Ferensiya re, bi Elmana re, bi dam û dezgehana beriya hefteyekê em li Cinêfê bûn. Hevalê me li Cinêfê bûn. Kongira pêkhatên Sûrî û cîhanê. Ana nêzîk Nêzîk hevdîtinik ma bi piştî avakirina hikûmeta Elmanî ya nû nêzîk hevdîtinik ma bi vê hikûmetê re ya Elmanî re heye. Bi hemû dam û dezgehên sivîl û ê dewletî jî ê resmî jî fermî jî em raporta em raporta bi rengekî fermî bi nav bi belge bi her tiştî em arasteyî wan dikin. Lê ez mamoste Şêxo derfetê bidim ez vê gotinê bêjim. Kerem ke. Ana ji me tê xwestin wek Encûmena Niştimaniya Kurdî em îro helwestek mêrane bidin li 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 ji miletê xwe re em bêjin ku çawa em li ser PYD û kiryarê PYD û û û îdara zatî û tiştê ku çêbû li Efrînê bi rastî ew ne çîroka me ye. Êdî bera milet hekim bike em li ser wê neaxivin. Bes em wek Encûmena Niştimaniya Kurdî divê em helwestekê bidin Got me feşel anî di Efrînê de. Heta weke îro em nikarin derbasî Efrînê bibin. Em nikarin rêxistinên xwe di Efrînê de ava bikin. Em nikarin bîroyên xwe di Efrînê de ava bikin. Em nikarin dîrekt danûstandina me. Ana me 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 komelek me wek Encûmena Êzdiyê Sûrî me komelek rewşenbîrî civakî di Efrînê de ava kiriye. Heta weke îro Encûmena Niştimaniya Kurdî derfeta wê tune ye bi wê komelê re danûstandinê bike. Baş e tê çawa nêzîkî xelkê xwe bê? Baş e mamoste Serhan hinekî pirsek min derbarê serê kanê û girê spî heye. Heta demekê yanî hin amar ber destê me hebûn ku yek Kurdê Êzîdî jî li wan deveran tune ye, nemaye. Gelo heta niha jî ev yek berdewam e û beşê din ji pirsê li kampa Waşûkanî bêguman derbiderên serê kaniyê ne ên Girê Spî jî li bajar û bajarokên din yên Rojavayê Kurdistanê belav bûne. Eger Kurdên Êzidî li wê derê hebin rewşa wan çi ye? Mamosta, ana rewşa serê kaniyê di destpêkê de, ana di destpêka raporta xwe de we behs kir we got du sal e vir de na mixabin yanî rewşa serê kaniyê ji 2012 13 di destpêkê de dest pê kir û ew gundên serê kaniyê Çafa û Esediyê wana hemî qir kirin dehan welatî hatin kuştin malê wan ew belge jî hemî li ber destê me ne serê wan jê kirin. Înformasyonê we rast in kesek serê kaniyê de nemaye lê Beriya hefteyekê me daxuyaniyek derxist wek Encûmena Êzdiyên Sûrî li dijî rêxistinek Êzîdî ya ku xwedê giravî navê xwe kirina Meclis Îstîşarî Êzîdî tiştekî wisa ku kesek ji xwe bi rêya hindek grûpên çekdar yên ser muxalefeta Sûrî ve şandine serê kaniyê ku xwedê giravî dixwazin hewl didin ku Êzîdî vegerin serê kaniyê. Yanî hewldanik seqet hewldanik Bi rastî jî yanî ma wê çaxê daxuyaniya xwe de got me got yê me em li dijî van kiryaran a. Belê. Çênabê çênabê ev kes destdirê yanî destdirêjiyê karê me de bikin em dema ku Êzîdiyek Kurdek vegerê warê xwe di riya Encûmena Niştimaniya Kurdî de di bin îşrafek navdewletî de divê demanat hebin Pevêca mamosta înformasyonê we tiştê ku we behs kir serê kaniyê rast e durist in. Mixabin kesek serê kaniyê ji Êzdiya vala bûye. Çawa Şingal jî ji Êzdiya vala bû mixabin. Efrîn jî ji Êzdiya vala dibe, ji Kurda teva vala dibe. Îro ez gotina dawî bêjim mamosta. Mixabin îro muxalefeta Sûrî me divegerîn beriya 50 salî dibê tiştekî wek Kurdan Sûrî tune hûn dikarin doza mafê hemwelatiyê bikin, doza mafê rewşenbîriyetê bikin. Mixabin, mixabin. Gelek spas ji bo mamoste Serhan Îsa berdevkê Encûmena Êzidiyên Sûriyê. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.